Silav roj baş hevanno evidar te başın îro yekşemye 25 çile sal 2026 milletê Kurd di rewşekê perîşan de ye bê dewlet bê statû di derbarê vî milletê de çend nûçe hene dixwazim ji we re pêşkeş bikim doh li gelek deverên Ewropayê li bajarên cuda yê Tirkiye Bakurê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê li hemû deverên ku lê Kurd hene meş û mîtîngên pir mezin hatin lidarxistin meşên girseyî bûn çi qas bandorê li cîhanê kir em nizanin lê bandorê li Rihli Kurdan kir em xwedî li van meş û mîtîngê xwe derkevin tiştekî pir baş e encaman em ê bi dest bixin encamên çawa ku em bikaribin bibin xwedî statû em bikaribin di vê dunyayê de bibin xwedî dewlet wekî din çara me tune ye heta ku em nebin xwedî statû di vê dunyayê de bawekê fermî li cem netên wek bî wê tim wisa êrişê me werin kirin berê ku dest bi bername bikim dixwazim bînim bîra we hevanno Doktor Veysî da vê êvarê saet di pêncan de li gorî saeta Ewropayê saet di nanzdan de li gorî saeta Kurdistanê mîvanê min e hûn zanin ew akademîsyenê zanîngeha Qudsê ye di derbarê têkiliya Kurdan İsraîlê de xwedî agahiyekê berfireh heye carekî bibû mîvanê min me pirsên balkêşê kiribû bersivê wî jî pir baş bûn eleqa we jî hebû ji bo wî niha vê êvarê mîvanê min e ew ê bersiv bide kîjan pirsan niha di vê êrişa ser Kurdan de rola İsraîlê çi ye heqeten di peymana li Parîsê de İsraîlê dema peyman çêkir bi hikûmeta Şamê re gelo êrişa li ser Kurdan hata xeftin nehata xeftin heqeten tiliya İsraîlê heye di vê komkujiya ser Kurdan de yan jî İsraîlê heta niha dawe li rêveberên Kurdan kiriye ji bo avakirina dewletekî yani ji bo serxwebûna Kurdistanê İsraîl çi difikire û İsraîl heta kê derê amade ye piştgirî bide Kurdan bandora İsraîlê li ser Amerîkayê em dizanin na Amerîkaya pişta xwe bi Kurdan vekir tabii heta niha tifaqa Kurd û İsraîliyan tune bû rast e lê tifaqa Amerîka û Kurdan hebû me jî got di nava Amerîkyan de muheqeq İsraîlî hene ka van meseleyên bi İsraîlê re em hinekî vê êvarê zelal bikin ez dibêjim qey muhîm e hûn jî eger werin tevlî bibin bi pirsê xwe ez ê hemî pirsê we yek bi yek jê bikim pirsê xwe konkret vekirî kin bipirsin saet di pêncan de ye li gorî saeta Ewropayê îro yekşem ye yani herkes li malê xwe ye eger hûn bixwazin hûn dikarin tevlî bin yani ka em binêrin aniha ji ber ku em li dostan digerin pêdiviya me bi alîkariyê heye ji qada navnetewî eger İsraîl bikaribe piştgirî bide me em midê ret nakin ew lûksa me jî tune ye em ret bikin İsraîl bi balafirê xwe were çawa ku derdora Şamê bombe kir çawa ku durzî parastin îdî eger were Rojavayê Kurdistanê jî bikaribe rê li ber korîdorekî veke korîdora di navbera Qamişlo Kobanî de eger em bikaribin bendava tişinê bi dest bixin eger em bikaribin av û elektrîka ku diçe Rojavayê Kurdistanê bixin bin kontrola xwe ancak wê demê em dikarin hinek rehet bin aniha dor li Hesekê hatiye tengkirin Hesekê di zorê de ye li Hesekê bi sedan weseytên zirxî tank û topên artêşa Sûriyê heye li wê derê amade ne ev agirbesta ku ji bo 4 rojan hatibû îlankirin ji bo 15 rojên din jî hate dirêjkirin yani em wekî milletê Kurd ketine rewşekî wisa êdî em li benda agirbestê ne yani ev nelayîqê me ev nelayîqê me em milletek berxwedêrin em zanin piştgirî bidin hevûdû niha ev yeketiya ku çêbiye di nava Kurdan de em vê yeketiyê bidomînin bikin daîmî Başûrê Kurdistanê helbestek awarte nîşan da bê hempa nîşan da aniha li hemû dibistanên Başûrê Kurdistanê mamoste bi Rojavayê Kurdistanê dest bi dersê dikin her sinif her pola di dibistanê de mecbûr e bi Rojavayê Kurdistanê dest bi rojê bike veya pir baş e li Bakurê Kurdistanê yani tiştek ku em hêvî dikin hê bi dest neketiye bi pêşengiya Partiyên Kurdistanê ê Bakur tiştek ku em ana dixwazin hê tam bi dest neketiye Dem Partî pêşengî dike lê Dem Partî aniha nizanim faaliyetên wê
Yani ez nizanim. Dem faaliyetên Dem Partî anha çi qas bikirî Rojavayê Kurdistanê tê duê derê de em hinekî di gumanê dane. Çünkü heta niha ev 4-5 rojin rewşekî pir zehmet heye li Kobanî. Ev bû çend roj? 5-6 roj. Di Kobanî dorpêçê de ye. Lê hê jî stînorê Pîrsûs Kobanî venebiye. Xwarin erzaq neçiye wê derê, derman neçiye wê derê. Yani vaya ne serkeftine. Ne serkeftine. Madem tekiliya me bi hikûmetê re heye, hikûmeta Tirkiye re, êku êrişê me dike ji xwe hikûmeta Tirkiye ya her derê de nakokî heye. Paradoks tijî ye. Yani ji me re nebêjin ew hikûmeta ku êrişê Başûrê Kurdistanê dike, hikûmeta ku êrişê Rojavayê Kurdistanê dike çawa dikare derî veke. Yani ev tişt dibin. Anha rewşa acîl ew e ku Dem Partî madem bi hikûmetê re di nava tekilî de ye bi meseleya vê pêvajoyê bila pêşî korîdorê veke ku em bikaribin xwarin erzaq alîkarî bidin wan mirovê xwe êl Kobanî. Ya zorê me diçe ku beriya sê hefteyan temamê Rojavayê Kurdistanê rêveberiya Xweser di kontrola Kurdan de bû, aniha em ketine rewşekê wisa ku em hewciyê perçekî nanin. Em hewciyê perçekî yani qurtek avê ne. Mesela pir tişt digerin hevandan. Mesela aniha ez vebim Kobanî binêrin. Binêrin. Na ev wêneyê ku hûn dibînin li ser ekranê vaya Kobanî ye. Zarokê me diçin berfê tînin, dihelînin, jê avê çê dikin. Ava hewsa dikarin peyda bikin. Îja ew berf jî berfekî qirêj e. Têda tijî pîsî heye, vîrusê heye, bakterî heye. Li hewayê çiqas pîsî gemarî heye, hemî bi xwe re anîye ser erdê. Ev berf jehr e. Nexweşî çê dike. Bendava tîşinê çi dibû bila biba dibe nehata teslîmkirin. Salekî mirovê me li ber xwe da ew bendav parastin. Ama bendav aniha di kontrola çeteyan de ye. û di ser de jî ya pir xetayên stratejîk çêbûne. Yani ez ne eskerim, ez jê fehm nakim lê çi dibe bila bibe ji bo parastina herêmekî yani tu Kobanî wisa weke giravekî cihê xwe de bihêlî mane xwe tune ye. Kobanî dikeve di rewşekî wisa de. Ew korîdora di navbera Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê yani Qamişlo û Kobanî de muheqeq divê bihata parastin. Bendava tişinê bihata parastin. Evana meseleyên stratejîk in, deverên stratejîk in. Ji wextê ku ew korîdor were teslîm kirin, bendava tişinê were vala kirin, rewşa me perîşan dibe. Ne înternet e, ne gaz e, ne sotemenî ye, ne kumir e. Milletê me Kobanî per perîşan e. Dewar em ji nav derkevin, çawa ji nav derdikevin nizanim. Baş hevan em dest pê dikin, ji kerema xwe re ji bîr nekin, Doktor Veysî Dax, akademîsyenê zanîngeha Qudsê, bawekî zindî wê tevlî bername me bibe, saet di pêncan de li gorî saeta Ewropayê. Ya malbata Simko Şikak heye, daxuyaniyekî sûper xweş dane, ez dixwazim ji we re bixwînim paşê. Ecayîb xweş e ji bo yeketiya netewî, mirov xwedî li hev derbikeve. Em dest pê dikin. Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê ragihand ku di encama diyaloga bi hikûmeta Şamê re û bi navbênkariya navdewletî a girbesta hey 15 rojên din dirêj bû. Navenda ragihandin û çapemeniyê ya qesedê vê êvarê du hêvarê daxuyaniyekê fermî belav kir, du şev bû. Di wê daxuyaniyê de tê diyarkirin ku biryara dirêjkirina Agirbestê di çarçoveya hewldanên kêmkirina aloziya li herêmê de hatiye dayîn. Tê gotin ev pêvajo hem dem li gel hevdîtinên ku bi hikûmeta Şamê re didomin, yani ev pêvajo hem bi hikûmeta Şamê re ye hem bi hêzên navnetewî re ye. Tekilî çi qas heye nizanim. Hikûmeta Şamê re tekiliyekî çawa heye ez wî jî nizanim. Ya heqeten
ev şerê rojlata navîn şerê cem me pir ecayîb e. Destê xwe xistine qirika me, kêr dane ser stûyê me û em pê re nava hevdîtinê dane. Yani çawa çê dibe nizanim. Yani normal şertê wisa da yani eger hêza me ya eskerî hebiya yani çawa ku me behs kir pêşî YPG, YPJ qesede hebiya wê demê me hevdîtin jî red dikir. Wê demê me dikaribû serxwebûna xwe jî îlan bikira. Me bigota hûn êrişkar in, hûn qatil in, hûn xwînrij in, hûn bêbext in, hûn di pişta xençer li mirovan dixin û mirov bi we re nade nastîne. Ji wextê hêza mirovan tune be, merov hewcî dibîne, merov hewce dibe, hewciyê her tiştî dibe. Aniha divê demê de ku zarokê me hewcê qurtek avê ne, em mecbûr in hevdîtin çê bikin yani. Niha dibêje qesede dibêje tişta ji bo me a ewil divê were kirin parastina sivîlan û îstiqrar e. Qesedê di daxuyaniya xwe de peyama pabendbûnê yani girêdana bi şertên rêkeftinê de got bi navbeynkariya navdewletî li ser dirêjkirina agiribestî ya 15 rojan heta niha lihevkirinekî çêbîye. Tabî navbeynkar kîne behs nake. Gelo İsraîlê, Amerîkayê em nizanin. Wekî qesede em pêbendbûna xwe yani girêdana xwe ya bi rê rêkeftinê re piştrast dikin da ku alozî kêm bibe, ewlehiya sivîlan were dabîn kirin bikeve bin garantiyê şert û mercên pêwîst ji bo aramkirina mayînde li herêmê were pêkanê. Vaya mühîm e, hikûmeta Şamê jî ragihand ku agiribestekê 15 rojî pêk hatiye, ev biryar di çarçoveya veguhestina girtiyên Daişê de hatiye girtin. Niha em dizanin bi qasî 7,000 girtiyên Daişî hene, dixwazin wana derbasî Iraqê bikin, ji wan re zaman lazim e ji bo wana derbasî Iraqê bikin. Yani şarekî ewqas bêexlaqî ye hevanna hikûmeta Colanî bi piştgiriya dewleta Tirkiye 15 roj agiribest îlan dikin ji bo li me nexin ew jî ji bo xatirê Daişiyan derbasî Iraqê bikin. Tamam 15 roj derbas bû. Piştî 15 rojê din te Daişî derbasî Iraqê kir. Ey Colanî û dewleta Tirkiye yani Tayyip Erdoğan hûn ê çi bikin? Piştî 15 rojên din yani we mühlet daye Rojavayê Kurdistanê hûn ê werin êrişê Kobanî bikin heta 15 rojên din eger ew dorpêça li ser Kobanî bidome însanê me wê sax bimînin av elektrîk tune ye tekilî tune ye doh êvarê ez bi Kobaniyê re ketim tekilî nîvê şevê di navbera saet 12 û yekê şevê bû bi qasî wisa saetekî înternet hat em ketin tekilî me rewşa wê derê pirsî yani heval jî ji ber ku bê agahî ne wan jî agahî xwest bigirin di derbarê Qamişlo da Hesekê de di derbarê Ewropayê da ka hûn çi dikin ji bo me gelo dunya ketiye nava hereketê xebera wan tune ye ji ber ku ji me agahî digirin yani şuna ku em ji wan agahî bigirin ew ji me agahî digirin ji ber ku dixwazin mesele heta ku derê diçe yani rewşekî wisa trajîk ya mirovî heye ev korîdora ku ana li ser ekranê hûn dibînin acîlen divê were vêkirin berdê ew çi dibe bila bibe. Niha xeteriyekî din jî heye hevano yani em mecbûrim ji we re bêjim eger sibê du sibê dewleta Tirkiye bi şertê valakirina Kobanî korîdorekî veke çawa dike ew ana tişta li ser ekranê nîşanê we didim ev eger vê korîdorê veke bi armanca valakirina sivîlên li Kobanî û tenê şervan li Kobanî dibînin ew jî bi temamî ji bo îmhakirina wan şervanan e. Dewleta Tirkiye pîlan kiriye hemî şervanên Kurdan bêtesîr bike ji holê rabike ji xwe armanc ew e. Armanca pêvajoyê çi ye? Tirkiye bêterör nebû. Bi Tirkiye bêterör re herêma bêterör aniha şervanên metînin dixin Kobanî milletê sivîl ji wê derê derdixin çi dibe hemî dixin ew yani dikin armanc ji xwe re dikin hedef. Yek ji armancên dewleta Tirkiye ve êdî stratejîstên Kurdan çawa tev digerin ez nizanim. Ê ku ji şer fehm dikin ez nizanim ew ê çawa tev bigerin. Yani armanca dewleta Tirkiye heye hem li Hesekê hem li Kobanî sivîlan derbixin şervana tenê bihêlin
şervanê ku aniha şer dikin jî ji we re bêjim hevalna. Mirovên dilsoz in. Mirovên ku her tişt dane ber çavê xwe. Mirovên temamen mirin dane ber çavê xwe, şehîdbûn dane ber çavê xwe, mirovên dilsoz evî gelî ne. Yani ew şervanê ku demborî tên û eskerî dikin û diçin malê xwe ne ji wan e. Ew ê ku canfedaye, canfedayî dîm çawa dibêjin, ew in aniha ê ku li eniya pêş şer dikin li hember van çeteyan, li hember dewleta Tirkiye. Milletê me jî çek û sîlah girtiye elbet, lê wextê ku tecrüba mirovan ya şer tune be, herkes bi çek û sîleh ve çiye. Mesele şer bi çek û sîleh nayê qezenşkirin. Şer bi stratejî, bi aqilî, bi dîplomasî, bi hevdîtina bi dewletan re, di pişt perdeyan de şer tê bidestxistin. Şer li ser masê tê bidestxistin. Binêrin dewleta Tirkiye yek eskerekî xwe nexist nava hereketê, aniha li hember Kurdan şerekî pir mezin dimeşîne. Bi çi? Bi dîplomasiya xwe, bi çeteyên xwe, bi perê xwe, milletê xwe birçî dihêle, ama li hember Kurda şerê xwe didomîne dewleta Tirkiye. Yek eskerekî xwe jî nade kuştin. Amerîka jî wisa ye. Dewleta Tirkiye çawa xwesa bû xwedî tecrübe di şerê li hember Kurdan de. Heta doh jî ji li Başûrê Kurdistanê dema operasyon pêk danîn, di reviyan ji gerîla di reviyan dihatin derbasê Tirkiye dibûn û şa dibûn çawa ji destê gerîla sax filitîne. Îro yek eskerekî xwe nade kuştin, çiqas bermayiyên çete, mete ê li cîhanê heye, hemî anîne perwerde kirine, xistine xizmeta xwe, xizmeta armancê xwe yê siyasî. Aniha li rojata navî berfireh dibe dewleta Tirkiye bi rêya wan çeteyan. Ev çete jî hemî exmeqin ji bo 4 quruş pera û yan jî bi zihniyetekî bi armanca çûyîna cinnetê, yani ew ê werin kuştin, ew ê biçin cinnetê, belkî bûyî armancî, bi armanca avakirina dewletekî İslamîst, êdî derdê wan çi ye? Ew meselekî wan e, ama temamî di xizmeta armancên dewleta Tirkiye de ne. Yani du hêvarê semînerek hebû derekî de ez tevlî bûm, yani hevalan pirsî yani mesela Sykes-Picot çi ye? Dewleta Tirkiye haqeten jî dixwaze bi dest bixe. Dewleta Tirkiye eger bi Kurdan re li hev bike, Sykes-Picot dikare pêk were ne li dijî menfaetê Kurdan e. Eger bi lehevkirinê çê bibe, eger dewleta Tirkiye ji Helebê, ji Qamişlo, Kobanî, heta Musulê, Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê komple eger bibe heremek bi rêveberiya hevbeş ya Kurd û Tirkan, eger sistemekî eyaletê yan jî konfederatîv çê bibe, kantonal çê bibe, ku Kurd û Tirk û Erebên li van hereman eger bibin xwedî eynî maf, veya ne li dijî menfaetê Kurdan e elbet. Lê dewleta Tirkiye vê naxwaze. Çünkü di rewşekî wisa de Sykes-Picot eger pêk were, hêjmara Kurdan ji ya Tirkan zêdetir dibe. Eger demokrasiyekî tam pêk were, wê demê hakimiyet dikeve destê Kurdan. Dewleta Tirkiye çi dixwaze? Ev xeyalên xwe ê Sykes-Picot bi darê zorê ji Kurdan bigirin, ji herêmê bigirin, wê demê hakimiyeta xwe ya mutlak dixwazin ferz bikin li ser Kurdan. Armanca wan ew e. Bi lehevkirinê na bi darê zorê. Wê demê projeya xwe ya îmhakirina netewa Kurd didomînin, projeya xwe ya asîmîlekirina mutlak ya milletê Kurd ew ê bidomînin. Di vê rewşê de heta xweş e li dunyayê şerê me li hember dewleta Tirkiye wê bidome. Ew ê li me bixin dagir bikin û em ê li ber xwe bidin heta kuçû. Ama aniha ev fotoğrafê ku derketiye di coğrafyaya Kurdistanê de vê fotoğrafê divên biparêzin. Yani hevala me ya ku ji Kazakistanê do telefonê min kir û digiriyan, nîşan dide ku di nava Kurdan hemiyan de rihekî netewî aniha hakim e. Vê merû bi dest bixe. Televizyonê Kurdan merû temaşe dike, aniha merû heyran dimîne. Beriya hefteyekî ne wisa bû. Aniha hemî bûye netew xeta netewî. Acayip tiştekî xweş e. Ama divê merû bernede. Sibê du spe partiyekî siyasî rabe van serhildanên di nava Kurdan de bike malê xwe,
ve ya şaşe. Zarar dide menfaatên netewek Kurd. Ev menfaatên ev serkeftina xeta netewî ye hevan me. Hûn vî camerê nas dikin hevan me Mike Pompeo, Wezîrê Karê Derve ê Berê yê Amerîkayê dostê Kurdan e. Ew jî helbesta dewleta xwe Amerîkayê pir tundî rexne dike. Dibe çi dibe bila bibe hûn pişta xwe nedin Kurdan. Yani pişta xwe nedinê kurmancî de ecayîb e. Merûv carna pişta xwe dide yani merûv pê bawer dibe û pişta xwe pêva dike yani dev jê berdide. Ew ê nuansê dibe merûv ji nav hev derxe di Kurdî de mixabin wisa ye. Yani eger hûn hevalbendên me yê Kurd di cî de bihêlin yani pişta xwe pêva kin dibe avaya bibe felaketekî exlaqî û stratejîk. Belê. Wezîrê Karê Derve yê Berê yê Amerîkayê Mike Pompeo şiyarî da ku devjêberdana Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê bibe karêsateke mezin û piştgiriya xwe ya ji bo hewlên Senatoyê yên parastina Hêzên Sûriya Demokratîk qesedî nîşan da. Ji Senatoyê xwest ku Kurdan biparêzin, hevalbendiya xwe ya bi qesedê re bidomînin. Mike Pompeo ku di dema îdareya yekem ya Donald Trump de beriya 7 salan Wezîrê Karê Derve bû, ragihand ku devjêberdana hevalbendên berê ên dişarê li dijî Daişê de wê bibe karêsatekî exlaqî û stratejîk. Yani Amerîkayê şiyar dike. Kurdan di cî de nehêlin. Veya bêexlaqî ye dibêje Mike Pompeo. Li ser hesabê xwe medya civakî X'ê posta senatorê Komarî Lindsey Graham parve kir. Ji xwe Lindsey Graham ev bi rojan e di nava xebatan de ye. Bang li Kongre Amerîkayê dike, bang li Senatoyê dike. Vê meselê kûr nekin. Hevalbendiya xwe bi Kurdan re xiran nekin. Hevalbendiyekî stratejîk e li rojata navîn. Nekevin pê van cîhadîstan, van kevneperestan. Nekevin pê xeyalê dewleta Tirkiye ku dixwaze Kurdan tune bikin. Mike Pompeo anha piştgirî daye Lindsey Graham. Dostên Kurdan li Amerîkayê zêde ne. Dewleta Amerîkayê her çend ne bi me re be jî lê ya berê me digot CENTCOM, Pentagon, weke Donald Trump nafikirin, ew bi me re ne. Hevalbendiya xwe ji aliyê eskerî ve xira nakin. Dubendî heye li Amerîkayê. Veya ne şaş, veya şaş e. Şaş e. Anha tenê ferd, şexis piştgirî didin me. Yani Pentagon jî pişta xwe meva kir, CENTCOM jî, Amerîka jî, Donald Trump jî herkesî pişta xwe meva kiriye. û ya balkêş Ewropa jî ya çi derdê Ewropayê heye piştgirî dewan cihadîstan. Yani heqeten di vî şerê li Rojavayê Kurdistanê de aqilê me sekiniye. Wellahî billahî min tiştek jê fehm nekiriye. Min ne mane daye hêz û quweta Şamê ew qas çek û sîlah ji ku derê anîn. Çawa ew qasat em têk birin. Min mane nedaye. Min mane neda siyaseta qesedê. Çawa ew qasa ji nişkeva nava sê çar rojan da vekişiyan ji wan herema. Ew çek û sîlahên di destê qesedê de, ew hêz û îtîbara qesedê min mane nedaye. Bi Xwedê min mane neda kecekî jî. Yani heta niha tenê yek daxuyaniyekî daye di derbarê Rojava de. Ama çi difikirin, çawa difikirin, tekîliya wana bi dewleta Tirkiye re wê çawa bidome, min mane nedaye mesela. Bi Xwedê min mane nedaye siyaseta Dem Partî jî hêjî radibin behsa aman bila pêvajo xira nebe. Bi Xwedê min fehm nekiriye. Yani we fehm kiriye nizanim, min xwe tiştek fehm nekiriye. Yani di vê demê de ku kêr li ser stûyê zarokê me li Rojavayê Kurdistanê ye, birçiya dimirin, mirovên Dem Partî çawa dikarin behsa pêvajoyê bikin ya. Ya çawa ji milletê Kurd natirsin ya. Ya wexta pêvajoyê ye, ya me pêvajo maye. Ya tu pêvajoyê de tu yê çi bikî? Mesela di vê pêvajoyê de tu yê çi bi dest bikî mesela? Mêrê kêr daye ser stûyê zarokê te birçî dêle, te mehkûmê perçekî nan kiriye. Tamam mı? Bê exlaqî di astê herî bilind daye
Evet çi mafya bide min. Mesela mafya min desti devleta Türkiye'de çi digere. Anha anha divya bu em bi çalakiyên xwe ên normal sivîl me devleta Türkiye mahkum bikira mecbur bikira ku destûra xwe ya bingehîn de navê Kurdan binivîsîne. Anha di vê heftê de firsendekî hêjî mümkün e. Firsendekî mezin e di destê Kurdan de bi xêra Rojavayê Kurdistanê bi xêra serhildanên ji bo Rojava dewleta Tirkiye mecbûr bikin ku heqê Kurdan bide. Dünya alem dizane ku heta xweş be dewleta Tirkiye li ser masê tu tiştekî teslimê Kurdan nake. Tenê dixwaze pozê Kurdan li erdê xe, tenê dixwaze bêrûmet bike, mehkûm bike, mecbûr bike. Tu çima heq dixwazî te ji bo heq xwestinê te çima pêncî salan şer da pêkanîn. Dewleta Tirkiye vê tola xwe dixwaze ji Kurdan bigire. Sırf dixwaze Kurdan bêrûmet bike çima şer da nedest pêkirin. Yani vaya divê êdî em bizanibin. Yani kengî em fehm dikin nizan. Yani ji ber vê dibêjim min ji şerê Rojavayê Kurdistanê tiştekî fehm nekir. Helbesta Ewropayê me fehm nekir. Amerika çawa ket nava vê hereketê me fehm nekir. Ji bo yê dibêjim di siyasetê de em cahîlin. Di stratejiyê de em nezanin. Ya çend mehe tim ji we re dibêjim. Ême Kurdan imkanê me ku em dewletan bi rêve bibin çênebiye. Ji ber vê em ne demokratin jî. Em ji demokrasî jî fehm nakin. Em ji azadiya fikr û ramanê jî xwe îfadekirinê jî fehm nakin. Em nizanin dewletan bi rêve bibin. Yani rewşa em tê dane normal e yani. 14 sal e Rojavayê Kurdistanê di destê me de ye. Yani ne fabrikayekî vêbiye, ne stokajekî heye. Yani ew qas tünel hatin vekirin, di binê erdê de bajar hatin avakirin ji bo ewlêkariyê. Çawa çî bû? Yani 10 salan li herêmên Parastinê Medyê tünel hatin kolan ya. Ji bo çi? Ji bo çi? Kîjan armancı? Ka. Yani wextê ku merûv dikeve nava faaliyeteke armanca wî, hedefa wî, merûv bide ber çav, gelo yani layık e, nelayık e. Nizanim yani min bixwe belkî jî rewşa min a şokbûnê ye. Mîna we hemiyan ye. Kî ji we şok nebiye? Kî ji we neçûye di koşeyekî tarî de negiriye ye? Bêjin. Yani ez garantî didim we qorîciyê Kurdan jî çûne giriyane. Garantî didim we. İnsanekî bi eslê xwe Kurd be û xizmetê ji dewleta Tirkiye re bike jî aniha bi temamî sedî sed di emrê dewleta Tirkiye de be jî muheqeq çûye giriye ye. Ji bo Rojava. Goliya şervanî me ne çiye me ne. Ev çiya ne çiya. Kulîlkê Kurdistanê kulîlkê Kurdistanê. Ew goliya gavre şahî me dikirina. Çiya. Ol bize. O da çiya ve nadi ardi. Elî. Yani aniha piştî ku ev mesele hinekî bidawî be hevanno divê em hesabekî ciddî ji xwe bixwazin. Aliyê me siyasî, rêveberên me, televizyonên me, çapemeniya me, Dem Partî, Başûrê Kurdistanê, aniha Rojavayê Kurdistanê di kîjan halî de ye, aniha dixwazin Başûr jî bixin wî halî. Hêzên navnetewî dewleta Tirkiye dixwaze Başûrê Kurdistanê aniha xirab bike. Hele Rojava safî bikin dortê Başûr. Aynı wisa ye. Ve Mike Pompeo me di duman ne mesele ket navberê. Ez wî çaxê hewsa zû sera bigirim û herim. Wezîrê Karê Derve yê berê yê Amerîkayê Mike Pompeo şiyarî da ku dev jêberdana Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi bibe karesetekî mezin piştgiriya xwe ya ji bo hewlên Senatoyê yên parastina Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê nîşan da. Mike Pompeo di dema îdareya yekem ya Donald Trump de Wezîrê Karê Derve bû. Ragihand ku dev jêberdana hevalbendên berê ên dişarê li dijî Daişê de yani dev ji qesedê eger hûn berdin ev dibe karesatekî exlaqî stratejîk. Pompeo li ser hesabê xwe X'ê posta senatorê Komarî Lindsey Graham parve kiribû. Graham jî di posta xwe de basa çi dike
xwasteka xurt a her du partiyên Komarî Demokrat li Senatoyê kiribû. Yani hem komargerên Amerîkî û hem jî demokratên Amerîkî li Senatoyê dixwazin piştgiriya xwe ya bi Kurdan re bidomînin. Van komên ku di têkbirina xîlafeta Daişê de alîkariya Amerîkayê kirine biparêzin. Behsa Qesedê, YPG, YPJ dike. Dibe em weke Senatoya Amerîkayê hem demokrat hem jî komarger, cumhuriyetçî em dixwazin hevalbendiya xwe bidomînin bi van Kurdan re. Mike Pompeo li ser wê postênivîsî eger hûn hevalbendên me yên Kurd di cî de bihêlin wê bibe karesetekî exlaqî. Piştî ku hikûmeta Veguhêziya Sûriye vaya wekî agahî ez bidim we, roja 13 çile dest bi êrişên li ser deverên dibin kontrola Qesedê de kir, alozî gur bûn, hêzên hikûmetê Heleb Dêre Zor Reqayê pêşketin, bajarê Kobanî aniha dorpêçê de ye, saziyên mirovî şiyariyê didin ku li Kobanî rewşekî gelekî trajîk heye. Li gorî agahiyan di navbera 150,000 însan li bajêr aniha asê mane bi kêmbûna avê, elektrîk, xwarin, derman, sotemeniyê re rûbirû mane. Hêva sora Kurd aniha agahiyan dide ji wê derê ji ber serma nebûna çavdêriya bijîşkî yani doktor tunene, derman tunene, heta niha doh pêr 5 zarokan jiyana xwe ji dest da. Emana Mike Pompeo di cî de bihêlin em biçin cem malbata Simkoşkak. Ecayîb kêfa me hatiye ji vê daxuyaniyê re bi destûra we ez hema serî bixwînim heta dawî têde şîrove heye, exlaq heye, yeketiya netewî heye, ruhê yeketiya netewî heye. Yani kî nivîsandiye vê daxuyaniyê heqeten bravo mala wî ava. Ecayîb têde zimanekî xurt heye û ruhekî netewî alî ilmî ve eşkere dike. Hûn goh bidin vê daxuyaniya malbata Simkoşkak. Peyama malbata Simkoşkak li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê dibêje yeketî ne tenê stratejîk e, erkekî exlaqî ye jî. Malbata Simkoşkak bi daxuyaniyekî balkişan ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û teqezî li ser giringiya yeketiya netewî, civakî û siyasî kir. Di daxuyanî de tê diyarkirin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê di qonaxekî hestiyar re derbas dibin, yeketî ne tenê pêwîstiyekî stratejîk e, di aynê demê de erkekî exlaqî û netewî ye jî. Malbata Simkoşkak diyar kir ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê di rewşekê niha de rûbirûyê gelek pirsgirêkên siyasî ewlehî û civakî ne. Daxuyanî wiha didome. Taybetmendiya vê qonaxê ew e ku giringiya yekbûna navxweyî, nasnameya kolektîv zêdetir derdixe pêş. Dîroka siyasî ya heremê nîşan daye bê yeketî û hevkariya navbera civak û partiyên siyasî zemîn ji bo destwerdanên derve pêşveçûnên leşkerî tê amade kirin. Vaya mühîm e dixwazim dubarê bikim, binêrin. Niha ev qonaxa ku em tê dane taybetmendiya vê qonaxê ew e yekbûna navxweyî yani yeketiya netewî, nasnameya kolektîv zêdetir derdikeve pêş. Nasnameya kolektîv yani behsa me Kurdan dike ew zêdetir derdikeve pêş. Dîroka siyasî ya heremê nîşanê me hemî daye binêrin. Tecrübeyên me, tiştê ku em jiyana nîşanê me didin, eger hevkarî û yeketiya nava Kurdan bi xwe tune be, partiyên siyasî û Kurdistanî eger neyne cem hev nebin yek, wê demê merov nikare ji qada navnetewî jî piştgirî bigire. Eger yeketî û hevkariya navbera civak û partiyên siyasî çêne be, hêzên derve, welatên cîran, duşminê Kurdan wê tim werin êrişê ser axa Kurdistanê bikin. Yani zemîn ji bo müdaxeleya derva, ji bo pevçûnên leşkerî tê amadekirin eger yeketiya nava Kurdan tune be. Analîza rewşa hêvî nîşan dide ku îro ji her demê bêtir pêwîstiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi yekgirtina civakî, çandî, siyasî ya domdar heye. Ev yekgirtin ne tenê kapasiteyên navxweyî û çavkaniyan erê deqekî ev yekgirtin ne tenê kapasiteyên navxweyî û çavkaniyên mirovî, çandî û siyasiyên Kurdan xurt dike, di heman demê de hêza wan li hember tekoşînên navxweyî û derve jî bawekî xurt li pêşberî cîhan û lîstikvanên heremê nîşan dide. Ez hêvî dikim ku tê femkirin, hevokên vekirî ne. Malbata Simkoşkak da zanîn
nebûna tifaqên navnetewî û herêmî dikare valahî û kemasiyên ewlehî û siyasî yên mezin biafirîne, civakê tê xe rewşeke xeternak. Yani tiştek ku me jî gotiye vê derê dubare dibe, yani eger tifaqên navnetewî çê nebin, dost neyne zêdekirin û li herêmê jî mirov eger yekîtiya xwe çê neke, çi dibe? Valahî, kemasiyên ewlehî û siyasî yên mezin derdikevin holê. Ev jî civakê dixe rewşeke tehlîke. Van tecrübeyan, van azmûnan nîşanê me daye ku serxwebûna stratejîk û xweparastina navxweyî tenê bi rêya yekbûna civakî û avakirina pêkhateyên nûjen û siyasî mümkün e. Baş e? Li aliyê din dewleta Sûriyê di rewşekî de ye ku herçend hîn jî rûbirûyê gelek pirsgirêkên siyasî û aboriyê jî lê yekgirtina neteweyî û bi destxistina berjewendiyên kolektîv nedûr e. Ev rewş îmkan derfeteke dîrokî bê hempa ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê diafirîne. Bi xurtkirina yekbûna civakî, bi hevkariya siyasî, pêşxistina nasnameya xwe ya çandî, rolekî çalak di dîzaynkirina siyasî aborî ewlehiya Rojavayê Kurdistanê de dilîze. Min pir hes kir ji vê hevokê. Yani aniha qasî ku me fehm kiriye, lüksa tu partiyekî siyasî tuneye bibêje ez weke partî îdeolojiya xwe derdixim pêş, ez bi îdeolojiya xwe, bi fikrê xwe ez dikarim azadî bînim ji Kurdan re. Ev teorî vala derket. Puç bû. Yeketiya netewî çi dibe bila bibe dibe were parastin. Mecbûr e. Yani şert bû me fehm bikira vê rewşê. Yani ji bo em vê rewşê fehm bikin me ew qas wendayî dan, ew qas me zerar da Kurdistanê. Ma şert bû ew qas em zerar bidin vî milletî. Ji bo em fehm bikin vê rewşê. Niha hevan malbata Simko Şikak bal dikişîne ser hêza yekbûnê dibêje yekbûna navxweya Kurdan ne tenê pêwîstiyeke stratejîk e, di heman demê de pîvaneke etîkî û nasnameyî ye. Yekbûn û hevpeymaniya çandî ne tenê hêza berxwedana li dijî metirsiyên leşkerî û siyasî zêde dike, dibe sedema afirandina hêza nerm û dijwar. Ev cureyê hêzê dikare bi tevahiya dînamîkên civakî, aborî û çandî peyameke zelal bide cîhanê û lîstikvanên herêmî û ciyê Kurdan di hevsengiya hêzên herêmî de diyar bike. Di vê rê de pêşxistina gotara hevpar, yani merû gotinê xwe hemî bike yek, armancê xwe bike yek, zêdekirina kapasiteya temsîliyet û siyasetê, xortkirina torên civakî, her wiha bihêzkirina nasnameya kolektîv dikare bersivên xurt, belgekirî, bi bandor ji bo pirsgirêk û tekoşînên heyî peyda bike. Ev çalakî ne tenê roleke taktîkî di parastina ewlehî û berjewendiyên Kurdan de dilîze, di heman demê de dikare bibe modelekê ji bo komendin ên etnîkî siyasî li herêmê. Ji perspektîfa felsefeya siyasî ve rêya Kurdan ne tenê çalakiyeke pratîkî ye, ev rê peyameke felsefî siyasî ye li ser hêza xweparastinê, dadweriya civakî, yekbûna neteweyî. Yekbûna navxweyiya Kurdan dikare nîşan bide ku civakekî çawa dikare bi hevkariya civakî çandî berxwedana li dijî xeterî metirsiyên derve, metirsiyên navxweyî misoger bike. Çawa dikare hêza xwe ya siyasî civakî li ser asta herêmî û navnetewî bide qebûlkirin. Yekbûna navxweyiya Kurdan dikare vê yekê nîşanê me bide. Meselê hêsan bike. Malbata Simko Şikak teqez kir gihîştina yeketiya civakî û çandî siyasî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê aniha mecbûrî ye. Yani ne tenê pêwîstiyek. Sermayeyeke stratejîk e ji bo nifşên pêşerojê. Ev yek de dîroka tekoşîna Kurdan de xeteke girîng e. Ev rê nîşan dide nasnameya kolektîv. Van têgehan mirov not bike, nasnameya kolektîv, yekbûna civakî, hêza siyasî, sê stûnên serekeyên berxwedan û pêşveçûnê ne. Baş e?
Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî şertin. Dibêje Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikarin bi bikaranîna van têgehan rolekî rastîn di qada siyasî civakî yê herêmê de bilîzin. Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikarin bi nasnameya kolektiv yekbûna civakî bi hêza siyasî di nava xwe de bikin yek dikarin vê meselê bi pêş bixin. Li herêmên hevano veya Wîsayê nanha Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da ku sibê li hemû navendên xwendinê dersa ewil ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê were veqetandin. Süper. Wezareta Perwerdeyê ji bo hemû dibistanên li Herêma Kurdistanê daxuyaniyekî belav kir, xwest ku her mamoste di sinifa xwe de, di pola xwe de wêneyekî taybet li ser vê mijarê bide. Yani dersekî taybet, dersa ewil ya mektebê dibe li ser Rojavayê Kurdistanê be. Armanca vê biryarê di derbarê hezkirina niştiman piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo vê ye. Yani meriv niştimana xwe, netewa xwe hez bike. Li gorî rêbezên Wezareta Perwerdeyê divê mamoste balê bikişîne ser van xalan. Hezkirina niştimanî. Yani hezkirina welat, netew, hezkirina Kurdbûnê, mafê rewa ê xelkê Kurdistanê, azadiya milletê Kurd, mamoste divê balê bikişîne ser van tiştana. Çi qas mühîm e ne? Müfredata ku ez behs dikim ev e. Mesele ne tenê perwerdeya zimanê Kurdî ye. Li Tirkiye bi Kurdî perwerde çêbibe em exlaqê Tirkan fêr dibin. Dîroka Tirkan, coğrafya Tirkan fêr dibin. Bi kîjan çavî li me li Kurdan dinêrin em wê fêr dibin. Yani em dibin Tirkên Kurdî axêv. Ama wextê ku müfredata me ya li ser netewa mirovan be, meriv wê demê xwe fêr dibe. Em bi aştî û pêkvejiyanê re ne, em li dijî kiryarekî ne ku bibe sedema zilmê li gelê me. Her dema ku êrişê ser hebûna me vê kirin wekî Kurd em hemû yekin. Binêrin anha vaya şoreş e hevanna. Vaya şoreş e. Tiştek ku ez anha min ji were xwend li Başûrê Kurdistanê vaya tiştekî pir mezin e. Bifikirin ku bi milyonan zarok diçin mektebê dersa ewil de çi tê gotin her dema ku êrişê ser hebûna me were kirin em weke Kurd divê bibin yek veya fêrî zarokan tê kirin. Yadin em aştiyê dixwazin, em pêkvejiyanê dixwazin, jiyana bihevra dixwazin. Lê her tiştek ku bibe sebebê zulma li ser Kurdan eger êrişê Kurdan were kirin em ê li dij bisekinin veya fêrî zarokan tê kirin. Wekî din welat niştiman divê were hezkirin. Stara me ye. Mafê rewa ê azadiyê ê milletê Kurd heye. Milletê Kurd azadiyê heq dike. Mafê milletê Kurd ê rewa ye. Azadî. Vana fêrî zarokan tê kirin. Êdî hûn çi dixwazin yani? Dibistanê me ê Bakurê Kurdistanê perwerde bi Kurdî be jî dikarin tiştê wisa bikin? Na. Wê demê ji perwerdeya Kurdî bêtir dibistanên Kurd dibistanên Kurdan divê werin vekirin. Ne tenê perwerdeya Kurdî. Niha Rêzdar Mesûd Barzanî ji bo posta Serokwezîrtiyê piştgirî daye Nûrî Malîkî. Ev jî pêşketinekî balkêş e hevanna. Niha ji bo wan kesên ku dibêjin Mesûd Barzanî li ser xeta siyaseta dewleta Tirkiyeyê ev nûçe nîşanê me dide ku ne rast e. Niha li Iraqê Şiya Sudanî ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê destekkirin. Lê Mesûd Barzanî piştgirî dide Nûrî Malîkî. Yani siyasetekî ji hev cuda.
Brez Mesut Barzanî piştgirî da biryara hevpeymaniya çarçoveya hevahengiyê ji bo destnîşankirina Nûrî Malîkî wekî namzetê Serokwezîrtiya Iraqê. Ragihand ku ew ê ji bo çareserkirina pirsgirêkan piştgirî bide wî. Mesut Barzanî 24 Çile 2026 yanî doh peyamekî belav kiriye. Têda dibêje em piştgirî didin biryara çarçoveya hevahengiyê ya ji bo destnîşankirina Brez Nûrî Malîkî wekî namzetê wan yê ji bo posta Serokwezîrtiya Iraqê. Barzanî di peyama xwe de pîrozbahî li Nûrî Malîkî dike, serkeftinê jê re dixwaze. Ji bo çareserkirina pirsgirêkan û nehîştina astengî û rûbirûbûnên li pêşiya welêt em ê piştgirî bidin wî dibêje. Dewleta Tirkiye hevano Şiya Sudanî destek dike. Çünkü Şiya Sudanî aniha di xeta dewleta Tirkiyeyê dimeşe. Li gorî menfaetên dewleta Tirkiyê dimeşe. Ez wisa dizanim. Hevalê me pisporên Iraqê belkî baştir dizanin. Êm aniha êdî rewş bi vî şekliyê. Hevano ez hatim cem we vê serê sibê hûn tev şiyar bûne li min temaşe dikin. Hevalên ku paşê li min temaşe dikin divê zanibin ku me saet 8 da dest pê kiriye. Mala we ava. Ahmed Aslan Herebî gelek spas dikim. Mala te ava. Te çi nivîsiye? Ya welatê dayîkê an mirin. Ya hûn dikarin li evê godar bikin. Bikevin YouTube'ê Nûrî Dersimî peyama ji bo evê zida ciwanan. Ya fermandara me de axiveka em godar kin çi dibêje evan da. Bi êrişa re em derbas dibin. Şûreşa Rojava, şûreşa mînak ya ku ji aliyê gelan ve barek girt ser milê xwe û di nava civakê de nimûneya çawa wê gel bi hevdûra bijîn da diyar kirin. Rohilat Afrîn fermandara giştî ya YPJ mühîm e em lê godar kin ka çi dibêje. Heman demê şûreşekî bi rastî bi rengê jin bi pêşengtiya jin erk daniye ser milê xwe. Ev reng di cîhanê de di rojhilata navîn de di Kurdistanê de her sal her wext her kêlî zindî hemû ezmûnên xwe dam belav kirin. Ji bo wê em dikarin bêjin şûreşekî 13 sal li ser piyane bi îrade gel bi pêşengtiya jinan ev şûreş xwe tacîdar dike. Îro jî weke dinya cîhan ku dibîne li ser Rojava êrişên pir dijwar yek û tên meşandin hene. Eva ji Heleb ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dest pê kir. Hata heta Dêrhafir, Tabqa, Raqqa, Heseke, Kobanê li ser hemû herêma me êrişekî bi dijwarî hate dest pê kirin. Êrişên dagirkeran, êrişên ku bi rastî yek û çavê wan li destkeftiyan, yek û li serkeftiyên ku heyî gel xwe pê dike îrade li ser piyane netehmûlkirina wan êrişên ku li ser vê axetên meşandin êrişên dagirkeriyê ne, êrişên hevalbendiya dewletan e, êrişên tinekirina li ser destkeftiyên vê şûreşê ne. Yani em dikarin vebêjin êrişekî yek alî nîne. Ev êriş hêşt ku di hemû milan de îro cîhan li ser piya bimîne. Weke cîhan dibîne, weke gelê me dibîne û em niha li Rojavayê Kurdistanê dibînin ku pêl bi pêl li bajarên Kurdistanê ji ciwan û jinê wê de bigire, ji pîr û kalê wê de bigire, ji zarokê wan de bigire, hemû li ser piyan bi yek dengî ji bo parastina Rojava
بدنگکی بلند دقیرن و د میدانان دانه جبوه لسر و بنگه کو ایرشین کو هاتن مشاندن همان دمه لگلین می اوروپای اگر ام بنیرن لحمو بشین جیهانه لحمو باجارن اوروپای همو کرد یکو داد کبن قادان یکو بیک دنگی بیک کلوستی لهمبر پارستنا روجاوا دقیره او بانگاوازی دکه اف مشین کو چه دبن تنل اوروپا نه ج روسیا دا بگره و همو بشین جیهانه یه دیتر ج همو کسین کو دموکرات آزادی خواست تنه گل کرد جینینه براستیل کلک گل کرد به هزاران تفگر ریخستن یکو تمثیل دموکراسی دکن یکو دنگ دموکراسی دنوا خدا دحوینن یکو آزادی خازن همو تفگرین آزادی خاز و دموکرات خاز لبرنبری وان ایرشان لسر پیانم یعنی ام دکارم و بیجن دنوا و ایرشه کو لسر قادا روژا و دا هاته کرن ایرشن به اخلاق یکو د آستا جور دا پیوانا خاون دا کریا اف شورش جنابو و بمینه شورش جنان ده 100 سالا 21 دا داگرکری و هیزا داگرکریه ذهنیتا میره دستلاتدار یکو هر روز انتقام دگره جی بدن و جن ایرو جی لوی قاده دناواوی شریدا برنگه کی پرشنبر ام دبینن کو انتقام چاوا لسر بدن جن تیگرتن او ذهنیت او عقل میر ایکو نیچیره دکه لسر بدن و جن ایرو لحلبه لتاخن شیخ مقصودو اشرفیه لطبقه لرقه لديره زوره ایرشن هووانه لکوبانه ایرشن هووانه یکو برن سر شروان انگلمه بتایبتی لسر جنان ایرشه کو هاتن کرن ج آویتنا جنان ج طاقین سیامین دا همان دمه دل جوان ما درخستن بیوا تیر نبون گزین جنین جوان جیکرن به اساسی مروف دکاره بیجه او بیچارتی مزن یا دستلاتداریا و داگرکریه لهمبری هیزا جن لهمبر پیشنگتیا جن لهمبر مزنبونا جن لهمبری گلیا سر جن و بتایبتی اگر گلیا جن تیجه کرن یا کدناو خدا عدالت و کوی آزادی یا کدناو خدا برهمین جواکبون دحوینه ترسا و یکی تیجیان کرن اف بخوا بیچارتی کی مزنه آ و ذهنیتا داگر کرو جهادیست جبوه نه قد کرنا گلیه جنان نه آویتنا بدن جنان نه کشتنا انسانین کو براستی دمال خدا بسوچ و اف چاوه گل ما چاوه جواکا ما نترسینه و ما نترسینه بریارا ما یا پاراستنا و گلی ده همو قادا دا ده من همو شرط و مرجان دا اوه به پیشنگتی و عقل جنان چه ببه اف داگرکری بخوازه نخوازه اف پیشنگتی ویل سر مل جنان به اف هویتی و نویج بیر کرن جبوه امیرو دبینن همو گلن آزادی خواست همو گلن کو بانگوازی دموکراسی دکه لدورا بدنن با جنان دبن یک دنگ دبن یک رح لسر و بنگهه ام وکه پجه براستی ام ناترسن کو اف ایرش تنه لسر جنین روجاوانه ام ناترسن کو تنه اف ایرش لسر یپجه لسر و جواکه اف ایرش ده شخص ایرشین بدنین شروانین یپجه دا اف ایرش لسر همو جنین جهانه همو جن جاره کیدن دبه بره خواب ده قادا خواب رخستن بکه خواب پاریزه براستی دوان ایرشنا دا مفهم کرکو به رخستن به پاراستن بمرنه را رو برو ماینه جبکو ایرو ام برخستن کرینه جبکو ایرو ام خود پاریزن بده جواری او قص ایرشین مزن لسر گل ما لسر جواکا ما لسر جنان تیکرن اف و تجاری چاوه ما نترسینه جبوه ام جحمو گل خورا جحمو جنارا وید بیجن جنین آزادی خواست جنین کو بدنگ دموکراسی باندکن همو هزین
ku xwe xwediyê mafê mirova dibînin. Ev rastî dibe çavkûr nebin ku bê dîtin. Em li beremberî va êrişan nebiçûkin. Mezinbûna vê şûreşê, destkeftiyê vê şûreşê îro di cîhanê da di meşa gelan da tê diyarkirin. Gelê li Bakur, gelê li Başûr, gelê li Rojhilat, ê li Rojava, li tevahî qadên Ewropayê, li Rusyayê, li hemû qadên cîhanê. Herkes bi yek dengî parastina Rojava dike. Ev mezinbûna şûreşê ye, ev îdaya serkeftinê ye, ev ê bibe hêza pêşengtiya jinan. Ji bo wê em dikarin vebêjin pergala zilamê desthilatdar li ber rûxandinê ye. Li ber bêçaretiyekî mezin jiyan dike ku îro dest da vê jê keziyên, şervanên ku di qada da şer dikin û li ber xwe didin û ti carî teslîm nabin. Ne ev rêbaz, bi sedan rêbazê wekû vê çê bibin jî wê berxwedanî, wê tekuşîn, wê şerkirin, wê parastin mafê me bê. Ji derva wê em çi mafekî xwe nabînin ku li ser vê axê jiyan bikin. An serkeftin, an parastina vê welatî, an xwedî derketin, bimrê teslîmiyet, bimrê xiyanet, bijî pêşengtiya gel, bijî pêşengtiya jinan, jin, jiyan, azadî. Hevan ez gelek spas dikim ji bo hebûna we, ji bo eleqa we, ji bo kanala me jî, ji bo vê meseleya Rojavayê Kurdistanê jî, ji bo piştgiriya we jî. Ji bîr nekin bernama me ya saet 5 de li gorî saeta Ewropayê yani hevdan de Rêzdar Doktor Veysî da ji zanîngeha Qudsê ye saet di hevdan de bawekî zindî mêvanê me ye. Hûn jî pirsê xwe jê bipirsin. Tekîliya İsraîl û Kurdan em ê pir vekirî li ser masê raxin. Tiştekî em ê veneşîrin. Baş e? Xatirê we silav reis.